Rewşa bajarê Şedadê di heyyama her du rojên borî de tevli hebe. Niştecîyên bajêr ji êlên ereb bi. Hin xal û bargehên yekîneyên parastina geliyê pegê dorpêç kirin û hemî riyên sereke girtin. Piştî ku ciwanek ji heman êlan li ser destê hêzên Sûriya Demokratîk hate kuştin. Li gorî berdevkê fermiyê Encûmena Êl û Malbatên Ereb li Herêma Şedadê Mûdir Hemad de. Di heyyama her du rojên borî de, bi dehan şervanên Ereb di navrefên hêzên Sûriya Demokratîk de vekişiyan. Û hemîriyên sereke li bajarê Şedadê yê bi ser başûrê Hesekê vegirtin. Û hejmarek xalên YPG dorpêç kirin. Wekî nerazîbûnekê li ser kuştina ciwanekî ji êlên Ereb li ser destê hêzên Sûriya Demokratîk. Hevdem heman êlan daxwazî YPG kirin ku kesên berpirs li ser kuştina lawê wan radestî wan bike û hemî endam û şervanên nenas ji Şedadê derxîne. Û ji YPG xwestin ku bajêr radestî encûmena xwe cehî bikin û polîsên sivîlî ji niştecîyên bajêr deynin darêveberiya bajêr bikin. Lê taniha fermandariya hêzên Sûriya Demokratîk tibersiveke fermî li ser daxwaza êlên Erebiyên Hesekê nedaye.